Ku berî Rêber Apo were dinyayê, ev rastî li Kurdistanê me dît. Kurd hebûn ema mirî bûn. Miriyên zindî me nav pê dikir. Pelek li Kurdistanê nedihejiya. Çemekî avê, rûbarekî avê li Kurdistanê nediherikî. Bi derketina Rêber Apo, bi derketina kadrên Rêber Apo ê pêşeng ku ji bo mirovahiyê canê xwe îro danîne holê. Di şexsê Rêber Apo de liv û tevgera gelê Kurd ku di Kurdistanê da çêkirin. Rêber Apo dest avêt hemû pirsgirêkên civaka Kurd. Ev xanima hanê Xwedê zane ka bê çend sala di nav PKK'ê de maye heta gihaştî wilo vî qalibê wekî robota diaxive. Gotinekî cida tune tu yekî ji nava PKK'ê derkeve tu wilo tu bêje evî kadrê hanê xort bi keç bi jin bi mêr bi tu bêje evî kadrê hanê di nava PKK'ê tiştekî cida diaxive. Tiştekî yanî hemû weke hev. Hemû weke hev diaxivin. Yanî binerin yani Kurd hebûn lê Kurd mirî bûn berî PKK'ê. Berî PKK'ê pelê dara nedihejiya, ava çema nediherikî û berî PKK'ê yanî roj nedihat roj hebû bes rojekî tarî bû. Hîv hebû bes hîvekî tarî bû. Berî PKK'ê oksîjîn tune bû, berî PKK'ê xelk nediçûn sûkê, xelk ne dawet çênedikirin, berî PKK'ê xelk nedizewicîn, xelk bi kurdî nediaxivî, berî PKK'ê xelk xwarinê nedixwar, neçûn tuwaletê. Yanî bi vî ye kenê me tê. Yanî ev çi ji bo ku tu ji bo ku tu PKK'ê bike tiştek tê re bi Kurda gelê Kurd tê bimirîne. Ev felsefa PKK'ê. A PKK ev e. Ji bo xwe bide pêş bêje sosyalîzm hemû ker in. Kesekî sosyalîst ne ez im. Şoreşger hemû reformîst in, hemû sexte ne ez im. Kurd hemû kombrador in, hemû ajan in ê welatparêz ez im. Hemû otonomî dixwazin. Otonomî çi ye? Ez Kurdistana serbixwe û azad û yekbûyî dixwazim. Ê ku otonomî bixwaze xayin e. Ev ê salê 82 wilo digotin. PKK wilo digot. Ê niha êja ê Kurdistanê bixwaze hemû kevneperest in. Netewe dewletkî bixwaze hemû şûndemayî paşverûyî ê me netewa demokratîk, komara demokratîk nizanim çi çi dixwazin. Bivîn tim tim bi vî mentiqê hanê hemû ajan in, hemû xerab in, hemû pîs in, hemû nizanim çi û PKK tiştê herî baş, tiştê herî yani eynî mentiqê radîkal. Ev ê dîncî ê olperest ê radîkal ku em ew firqa ku nakeve cehenemê. Em ê tenê herin cennetê. Wekî din hemû firqeyên İslamê 72 firqe ne ka bê çend firqe ne, çend cemaet in, çend mezheb in, vana hemû wê biçin cehenemê, em tenê em ê biçin cennetê. PKK jî wilo. Bi vî mantiqê hanê diaxive û gunehê merov wan tê yanî ev perwerdeyî ye, ev ilmê PKK zanabûna PKK ku tu insanekî bikî bê îrade, ku tu insanekî xwedî wî çêkirî, insan insan wî bike kole û ev cemaet bibe kerî û bi vî şêwazê hanê mînakên bi vî rengî wê derkevin, biaxivin, behsa gelê Kurd bikin. Kurd hebûn lê mirî bûn û pelê dara nedihejiya û dîk bang nedida û mirîşkêk nedikirin û çêlek û bizin şîr nedida berî PKK. Piştî PKK hêkê mirîşka zêde bûn û şîrê çêleka derhat û wilo. Wilo bi vî mentiqê hanê da. Ez xwe li we guhdar kir ma ev ma ez bi vî rengî gelê Kurd şirove dikim. Ez wilo bi vî rengî gelê Kurd kêm dikim û pîs dikim. Ew bi vî mentiqê hanê oja serokatiyê. Û çarê Nîsanê Underlîg û roja çarê Nîsanê. Roja Apo tê de çêbû û roja Apo çû dibistanê û roja Apo çû zanko unîversîtê û roja Apo lê hinek rojin pîroz pê tê de yanî pîroz nakin. Roja Apo û Kesîre hevdû dîtin û ji hev hez kirin Ev ne di pîrozbahiyên PKK'ê de ye. Roja Apo û PK û Kesîre Yildim hevdû berdan ne ne di ne di pîrozbahiyên ne di lîsteya pîrozbahiyên PKK'ê de ye. Yanî rêxistinekî wilo wilo pir ecêb pir ecêb yanî ji hûn vegerin Niha di nava ola Îslamê de diya pêxember diya Muhammed yanî Amîne navê wê Amîne ye. Di ola Îslamê de wilo pir pesnê wê nadin yanî. Pesnê qîza wî didin, pesnê Fatîme didin û deqadî ku pesnê pesnê nadin. Pesnê Xedîce didin, pesnê Aîşe didin. Lê diya pêxember pêxember e. Wilo xeqwase zêde pesnê wî nadin yanî. Kê bidin jî pir pir biçûk yanî wilo ji rêzê gotinekî wilo bêjin. Lê ji xwe re pesnê ca Apo bûne. Çawa pesnê Ewêş. Ji xwe re lê binerin. Îsal û par. Ez naaxivim ez ji we re eşkere belga ji we re eşkere bikim. Ji xwe re lê binerin temaşe bikin bê Apo çî çi dibêjin. Nava êşê de ma û hevaltî bi êş û sanciyên dayika Awêş re kir. Dayika Wêş tu çi mane? Em çawa mane bidinê? Em çawa binexinin gerek rastî em baş ser bisekinin. Ji bo yekî serokatî zaten paraznameyê xwe de tewcîhatê xwe de pir basa dayika xwe dike, basa civaka xwe dike, basa çewrê xwe dike. Em bi xwe kî îro dixwazin wisa kin û cewher ser dayika wêj em biaxivin. Dayika Ewêj diçim malê, dayika Ewêj diçim cem tenûrê, dayika Ewêj diçi pîna mirîşka, dihêka tîne û diqelîne, yek dide Umer, yek dide Ebdullah, Umer mêrê wê. Û dayika Ewêj nan li tenûrê dixe û nanê wê gelekî xweş bû û spas ji dayika Ewêj re ku apo ji me re anî bi hemil bû spas. Kes behsa rebenê Umer nake. Vegerin rojkî ji roja wedîtiyê rojbûna Umer Ocalan bavê Abdullah Ocalan yan jî wefata Umer Ocalan bavê Abdullah Ocalan kes kes behsa wî nake. Bes behsa wî jî bikin ew jî rebene. Ma hûn behsa diya wî dikin we diya wî jî li ser serê me kir dayika xwedawenda. Dayika xwedawenda. Ya Rebî, ya Îlahî, ji bo Xwedê, yanî ev çî ye? Ev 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 xanima hanê ku derdikeve li Helebê ji devoka wê heniz ez wê nas nakim. Lê ji devoka wê xuyayê Bakurî kabê çend sal di nava PKK'ê dimaye yan jî Kurdên me yê Rojavayê û di nava PKK'ê de wilo qert bî yanî wilo çûyî emr qedandî yanî. Bi çi şêwazî dibite yanî şêwezarê axaftina wê jî gotinê tirkî tê de derbas dibin. Xem nake. Erê xwişka hêja yanî tê te Apo kir serokê newewî serokê netewî li ser serê me. Tê cawî jî bike serok dayika newewî dayika netewî. Ya kufr kufr wellahî kufr bi kurdayetî bi însanetî bi mejî bi aqil. Ya hûn vî mejî hanê hûn vî aqlê hanê hûn ji kur tînin hûn vî exlaqê hanê ji kur tînin ya. Ya dayika ewêş a a ji xwe re lê binere di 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 rojna binerin û hey ne ku nizanin. Di rojnameya Guneş a Tirka de di sala 1986 a 28 Adarê daxuyanî tê de daketiye esker diçin cem dayika ewêş dayika ewêş dibêje spas ji eskera re Ez wan tebrîk dikim, ez wan pîroz dikim. Û ev kurê me bi wan re şer dike, ew jî tên derman didin me û êrîşî dibêje xwezka min wî nan ya ana were malê ez wî nizanim. Ev dayika xwedawenda ji rojnameyên Tirka re dibêje fermo temaşe. Ne ku yanî zêdeyî qelafetê Apo didênî. We wî kir fêlosof, we wî kir nizanim çi, xem nake. Yanî hûn ê bikin pêxember jî, hûn ê bikin pêxember, hûn ê diya wî jî ser serê me bikin pê de. Dayika Newewî û dayika ew serokê Newewî û ew jî dayika xwe xwedawendayî û dayika nizanim çi yanî gotina dibêjin nizanin wateya va gotinê hanê çi. Xwedawend hûn zanin gotina xwedawend çi ye? Yanî Xwedê û dayika xwedawenda yanî dayika Xweda ye yanî Apo kirin Xwedê. Yê têgehê gotin jî gotin yanî wateya têgehê wateya gotinê nizanin çi ye. Hema dibêjin wekî robota bla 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 dayika xwedawenda. Kesek ji wan nabêje dayika xwedawenda tê çi watê. Ew ê rabin ji min re wê bikin eştar û wê wê bikin hîra jina Ziyos wê wê bikin nizanim wê bifirînin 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 deja li li gund navê wê Ewêşa dîn bû. Hezar rehme li gora wê bi vê vê qenciya hanê bi serê me kir ew ew roja reş bû ku bi bi Umer Ocalan re raza û ji me re Apo çêkir. Ev yanî ev çi bêjim? Ne heq ne li ser wê ye ew yanî heq li ser van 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 robotê hanê ku ji fabrîka PKK'ê derketine made in PKK yanî ew ji fabrîk ev ev ji PK ji fabrîkeya PKK'ê derketine mor li ser wan e mejiyê wan wilo ye. Wilo wek hev biaxivin wek hev bifikirin ev ne yekîtî ye ev kerîbûn e ev kerîbûn e ev ku tu bibe yanî ji ji mejî nemîne mejî felc bibe. Vî mantiqê hanê ew dikin. Yanî ev birader nabêjin ez çi dibêjim. Ev emrê ku di nava PKK'ê de te te qedandî xwişka hêja te ev ji PKK'ê ye. Em ê kurt û cewherî behsa dayika Ewêş bikin. Keçê te çi da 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 dev ji dayika Ewêş ber te Fatihakê jê re dixwîne bixwîne te nizane Fatihê bixwîne bes behsa yanî çî dayika dayikê şehîda hene bi hezar qatî ji ji de behsa wan bik. Ku sê zarok, çar zarok, pênc zarokê xwe kine qurbaniyê vê doza hanê. Tu çî ji min behsa de Ewêş Ewêş çi kiriye? Ewêş. Wê werin ewêş jî bikin Xwedê li ser serê me û kesek ji nava aboçiya nayê dernakeve naaxive nabêje bê ev ev çi ye? Ev çi beleyî ye ya ev çi kolera ye ev çi ev çi nexweşî ne ev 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 yani êşa mirîşka ye êşa çi ye ev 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 rêxistin vê civaka hanê kutleya wê pêketî ev çi êş e? Fermo temaşe bikin bê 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 bi çi rengî Apo yanî pesn dike. Kerem bike. Li Rojhilata Navîn gelek pêxember derketin, gelek ked dan. Lakin wek Rêber Apo li ser wan fikr û ramanên hemû pêxemberên dinyayê lêkolîn kir, zanista xwe mezintir û ferehtir kir. Li hemû aliyê fikrî, felsefî ronahiyekî pir mezin ji bo însaniyetê, ji bo mirovahiyê, ji bo tevayî gerdonê di asta gerdonî de mezinbûnek da çêkirin. Yekê rojbûna Rêberê Netewî Rêber Apo li dayika Xwedavend dayika Ewêş, dayika Xwedavend dayika Ewêş, dayika Xwedavend dayika Ewêş, dayika Xwedavend dayika Ewêş. Zayîna Rêber Apo bû tîrêjek ji rojê ji bo tevayî zayîna mirovahiyê. Ev rastî, ev heqîqet îro em li cîhanê de vê dibînin. Rêberê me netewî Rêber Apo li warê pêxembera, li warê Îbrahîma ku ji dayik bû li ser xaka Kurdistanê, li ser çemên ku ava wê naraweste, rêberekî bi vî rengî li mirovahiyê derket ser rûyê dinyayê. Ez bi nizam ez çawa bersiva vê xanima hanê bidim. Min min du cara wilo du car sê cara dayika Ewêj dayika Xwedawenda min min dubare kir. Min dubare kirî ne ew dubare kirî ji bo ku hûn hayê ji meseleyê hebin. Lê ez ê ji we re enformasyonekî bêjim min berê jî yanî gotiye ez ê dubare bikim. Ku Apo bi destê xwe li kadroyê jin ê PKK'ê bi destê xwe li wan xistiye. Berî yani berî çend sala bû kadrokî jin ku ji nav PKK'ê derketiye û li malê serokatiyê li Şamê maye. Di di malê ku Apo diçûyê ev kadra hanê mayê. Ji ji mir behsa Apo dikir yanî. Digo ev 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 kadra PKK a berê digo yanî Apo pir ji zikê xwe hez dike. Pir ji xwe hez dike ne tenê ji gelek derê xwe hez dike lê ji bo ji bo eger xwarina ku me çêdikir me xwarinê ji Apo re çêdikir xwarina ku me çêdikir eger kêm xwê be ya xweya wê zêde be kelê be yan şor be Apo dinyê xera dikir. Bi yanî çêr digotin, dijûn digotin, sixêf digotin, hêrs dibû tenê ji bo ûja wê çizim li me wê fire bikira, mezin bikira û wê ji wê çî bi xwe ya kêm ya xwe ya zêde hezar çîrok derxistana. Apo xwe da kurê Ewêj dayika xwedawenda ev mal bû. Ev mal bû yanî. Ji hûnê çi hûnê li ser erdê pêxembera û pêxember hatin binerin. Ji bo ku Apo hîna bifirînin esmana dibê pêxemberê ku hatine Apo ji wan çêtir derkeve. Ev ev xanima hanê ev kadra hanê a ku diaxive ev ya yanî navê wê navê wê kod yanî. Adar Gabar e û nizanim ji di çi beşên ê mejî û zanebûn û çandê û perwerdeyê ê di nava PKK'ê de jî cî tê cihê wê jî heye yanî û derdikeve li ser medya PKK'ê û ji min re behsa pêxembera dike û behsa Apo dike. Apo bilindtir dike. Û behsa dayik Apo bilindtir dike wê dayika ewê jî pê re wê bilind bike. Ev mesela hanê heq wasa sal dubare dibe. Dayika ewêj, dayika ewêj, dayika xwedawenda û dayika xwedawenda dubare dubare salek di do sisê de ewêşa dîn wê bikin eştar. A ku di nava gund de bi vî navê hanê wê bibe eştar û bibe vînos û bibe helbesta û strana ji xwe koma agiriya Helebê endamê wê li min guhdar dikin ana ê ku hîna sax in stranekî li ser wê çêkiribûn hîna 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 ewêş nemiribû hîna ewêş sax bû. Stranekî li ser dayika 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 şêr û seroka. Şêr kî bû? Şêr jî Osman Ocalan bû, seroka jî Abdullah Ocalan bû. Yaw ev çi ye? Ma ev hal we xwe xistiye. Yanî ka ka ji bo Xwedê yanî ji wilo dizane yanî yanî roj wê bê wê rêzefilm çawa ku li ser Hasan Sabah û cemaeta Hasan Sabah çêdibe wê rêzefilm li ser PKK çêbibin. Û û belge pir in. Ev vîdeoyê hanê wê bimînin. Yanî dibe ku PKK wan bavêje, rabin, werikirî lê wê ev vîdeo dibe ku ez jî herim. Yanî bi PKK bê PKK ye. Kesek yanî namîne heta hetayê yanî. Mir rêbaz û û metod pir in mirin yek yanî. Lê wê ev rexne, ev vîdeo wê bimînin milkê dîrokê. Hinek kes piştî 100 sal jî wê vegerin wê rastiya PKK ji van rexneyê han, ji van vîdeoyê hanê, ji van nirxandinê hanê sûde wergirin. Ez wek ku niha ez wer diaxivim baweriya me heye. Ne ji ber ku ez dibêjim wê sibe Newaf dev ji PKK berde û nizanim wê Rêdûr dev ji PKK berde û nizanim me Aldar wê dev ji PKK berde. Na. Ne Aldar û ne Hêvîdar û ne Hacir û ne vana ne kes dev ji PKK bernadin. PKK ji wan re bûye oksîjîn, nan û av. Pê dijîn. Çûne yanî heta qirikê çûne wê binyat dev ji PKK berde. Binyat heya ku hat Ewropa ew û birayê xwe û malbata xwe û yanî ê derdora xwe çi kir û çi nekir ji bo ku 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 derkeve Ewropa. Heta roja îro ê wekî binyat di nava PKK de lê guhdar dikin. Binyat li ser emrê xwe tev kitêbê Apo xweşik nexwendî. Ez ana ana min jê bêtir kitêbê Apo xwendî. Qerasê medya çêkerê PKK. Yani je wê vana dev ji PKK berdin. Mustehîl e. Mustehîl e dev ji PKK berdin. Hinek dev ji PKK berdan min texmîn nedikir lê hinek jî dev ji PKK berdan dîsa vegeriyan. Hinek xwestin vegerin lê bi wan re ne nebû. Nebû yanî wilo ne neçû serî. Lê ev rexne wê bimînin. Ev gotin wê bimînin, ev nerîn wê bimînin. PKK çi dike? Bi xwe dike û bi gelê Kurd jî dike. Û heta nefes hebe mirov dijî ji bo ku rexne bike. Yani em jî ez jî mere dikare bêdeng bû û xelas yani îşê xwe ji tiştekî neynim bi min nivîsê xwe mijûl bim bi romanê xwe bi helbestê xwe bi tiştên kulturî bi tiştên çandeyî dev ji PKK berdim û wama PKK çi dike gelê Kurd û PKK yek kêr bi yek penêr bi. Ez karim wilo bikim wek gelek kesa. Ez nakim. Min nekirî û ez nakim.